Ciwanê Kurd, em niha helbesteke bêjin, dawiyê de hûn ev vegirine, dûrî mekevin û beşar yella erxelê beşar. Lo beşarê tirsonek û qezafî û mubarek, Elî Salih yê dizek û ticarî tu jî bîr mek, dûrî meke. Sîstemê ne, em ne piştgiriyê sîstemê dikin û em ne piştgiriyê kesên ku mafê Kurdan qebûl nake, em piştgiriyê wan jî nakin. Em aliyê sêemîn in, em xeta sisiyan in, xeta ku mafê Kurdan têne parastin, xeta ku gelê Kurd bi mafê xwe ye, em ew xeta ne. Ji ber.